Yanî kak Seîd xwe radest nake? Nexêr, ebed xwe radest nake. Ew tişte kêşekî komelatî ye, ser jinekê ye, bila hîç kesek nebêjî ser dengdanê ye. Ewî ku me mişkîle diye heyît beramber em xwe li xwerzayê yekî. Terefekî dî rabî kabrak rabî ewe dijî me han dan. Dijî me han dan ewe jî bêaqil bîn rabî guhê xwe dayê mala xwe xiraw kir. Nehya giresên têk werda. Birayê min ê jor da. Dayika min e birîndar e amozayê min î birîndar e te çil zemana dîtiye dayika te û amozakî te birîndar bin û ew ca bên kur û pisma min tê bigirin. Nehya xwe ya xoşewîst pist rast keynewe ku em teqeker nîne. Heta ewe bar neken ew şole çareser nabît îlla lazim e ewe bar ken. Silav û dembaş bînerên Paytext Media. Em hemî zanîn demê çendîn heyvaya bû çendîn cara jî ji encamê şereke di navbera du binemalên di nava senterê nahiya Girdesên de rûy da. Êk ji em bêjin kesayetiyên layenê êkê ku beşdarin di vî şerî de diviya ku diviya bi rêka Paytext Media peyama xwe bigihînît. Ew kesê ku nûke dihête digel me de navê wî Seîd Herkî keseke ji layê polîsan jî daxwaz kiriye û divêt peyamekî bi rêka me bigihînîtin. Kak Seîd eger kerem ke êre. Kak Seîd destpêkê gelek deng û bas hatine belavkirin ku ew şere li ser kandîdayan hilbijartinê wan tiştan e. Ew şere li destpêkê sera çi bûye? Pêşekî bi xêr hatina kenalê we dikeyn. Em gelek pê xoşhal în bi wê derfetê. Ew ne xêr weniye li ser întixabê û dengdanê ew tişte çênebiye. Ew tişte kêşekî komelatî ye. Li ser jinekê ye. Bila hîç kesek nebêjî ser dengdanê ye. Hemû dinya zanî ser kêşekî komelatî ye. Em û ew ca ew ewî ku me mişkîle diye heyît beramber em xwe li xwerzayê yekîn. Terefekî dî rabî kabrak rabî ewe dijî me han dan. Dijî me han dan ewe jî bêaqil bîn, rabî guhê xwe dayê, mala xwe xiraw kir, nehya giresên têk werda. Ew kabrayê têkder jî li mala xwe. Heta wê ku rojekî hikûmetê negotê kabrayê têkder em xir mitehim în ew mitehim nekiriye. Û bi xwe jî mitehim e dawa kiriye û naşte dadgahê jî. Û çîte hemû da min dest gêt hikûmî jî. Li kuştinê jî mitehim e. Ew kabra e. Wê rabî ew cimaete dijî me han dayî her her rojê mişkîlekê û bi TikToka û Facebooka û civîna de te me îna heta arîşe mezete lê hat û geştî nehya xwe ya xoşewîst pist rast keynewe ku em teqeker nîne. Ca teqe bête kirin û him carekê jî yê pêk hat kesayetiyê herkê hazir bîne layenê hizbê hikûmê hazir bîne. Bo çi pêgîr nebîne kî pêgîr? Ewan pêgîrî qanûnê nekir. Em pêk hat bîn li ser destê Heysem Axay Liqa Akrê û komelatiyê û hemû dam û dezgehên emnî em pêk hat bîn me pênûseke heye li ser wê mewzûe ku ew mala çar mal dê bar ken nahêne û badîna çi cara dixwîndar in. Ew rabîn roja 27 Remezanê hat bîna û malê xwe da. Û cema werê me jî qebîl nekiribî teqe çêbî û şer çêbîna û arîşe meztir lê hat. Em jî dawa li bira gewre dikeyn, dawa li serokê hikûmetê dikeyn, dawa li serokê herêmê dikeyn. Ew ê arîşê çareser kin. Ew arîşe hindî mîn newe dê meztir lê hên. Karesatên meztir dê hêne dî xwe de hên. Lêre de neferekî me 18 neferê me kiriye sicnê de her 18 neferên me bêtawan in. Nûyekî wan lê li dewamê bî heta zabitê wan belgeyê dayê belê ew neferê li dewamê bî noke sicnê li Akrê digirtîne. Kak Seîd nûke tu daxwaz kirî li anê polîsa tu bo xwe radest nake. Em neşîn xwe radest keyin. Her kesekî çû bi wê dadgahê di her hête girtin. Hîç ew niye tu deh şahida bibey te belge hebin ku tu li wê rê ji nebî dê te hegirin. Heta nûke sê ca ez ê kiriye jor bê belge. Carekê du şewa ez ê kiriye jor min gotê Seîd el Hakim min belgê hey. Kamîre min a hey li duwazdehê şêwe re mala min xire kamîre kiriye. Min kamîreyên mala min e kamîre kiriye. Heke ez derkewbime ji derwê li duwazdehê heta nehî spêdê Min gotî heqê tê heye û ez dê cezayê xwe dem deh deftera cezayê xwe dênim heke ez derkevim û ew teqe min kir bît. Ew ca jî ez sê roja hûwin me jor. Ma çi xwe dê qebîl kin den hîç kabrayekî bê tawan tu poye jor. Noke çend nefer me te bê tawanê sicnê de. Yanî kak Seîd xwe radest nake. Nexêr ebed xwe radest nakim. Heta hukmekî adil neyê te gorê ez xwe radest nakim. Heke hukmekî adil jî hate gorê wellahî amade me çime berdem dadgahê û hukmet hukmeta min e û hizb hizba min e û birayê min ê jor de. Dayika min e birîndar e, amozayê min î birîndar e. Te çil zemana dîtiye, dayika te û amozakî te birîndar bin û ew ca bên kur û pisma min tê bigirin. Ew çi ciya çênebiye. Min te hem jî li berdayê bîn, ew kabrayê ku ew han dan min te hem li mala wan bîn. Noke jî min te hem ê li mala wan. Baş e kak Seîd, gelek kesên layenê em got em bêjin, dibêjin ew teqetî te kir emnî ne û destekî têkderê tê de. Rast çi rastî bo babetê heye? Hîç rastiyek bo babetê nîne û teqeker jî em nîne bo hemû xelkê xwe û nehya xwe ya xoşewîst piştrast keynewe ku em teqeker nîne. Heta mesûl navçe min ê agadar kiriye û midîr nehê min ê agadar kiriye û em hîç şêwekî teqe li senterê nahya Girestênê nakeyn. Çunku nehya me û em me nehya xwe xoş dût û me newê nehya me têk biçît. Elheq heta wê guhê jî em pitir hemû xelkekî me hewla day ku nehya xwe pêş bêxîn. Belê têkder em nizanîn kî ne. Kak Seîd wekî em zanîn Gireserê nahiyeke mezin e û xelkekî dî jî yê tu nahiyê de bijît û me lêdwanê dibû me ax û tu jî yanî yê bêzar bî ji we şer re yê tirsin çend kesê birîndar bî malê hindek ayet sot e daxwaza çareseriya wê kêşê yan tu ji wek kesayetiyek peyama te dê çi? Xwedê peyama min bo hemû dam û dezgehêt emnî bo serokê hikûmetê bête serxet helekê li wê şolê biket. Ew şole me mîntewe Dê mestir lê hêt. Dê biya eqîd mêwan berden de ew şûle çareser bît. Berê xwe bike yek eqîd mêwan tenha yek bira hebî çiyazerkî şehîd bî eqîde nokê sijnê de yî bê tawan. Çi xwedê qebîl ke dewe du mang û 14 roj e eqîd mêwan î sijnê de. Bir yek take bira hebî ew jî şehîd e. Xwedê qebîl ke din eqîd mêwan ji wir de bîtin. Başe kak Seîd çend kesê tun ku nuket girtîne û çendî layenê beramber? Layenê beramber ez bêjim 12 13 kese girtîne me ji 18 kes girtîne. Li we 18 kesa nû nefer hewêl dewam bî. Pêşmerge ne heta zabitê tu wan kîta bir boyna ku bele ewêl dewam bî û hewêt girt wê jûr dan û kê sijnê da. Û îhtimamê bi kîtabê naden. Başe ew hin kesa meselan heme hatine destgîrkirin heta nuke çareser nîm. Yanî egerê serekî çi ye xala nako ku pêk nehatine yanî bo pêk nahê. Heta ewe bar neken ew şole çareser nabît. Îlla lazim e ewe bar ken. Bila hemû hikûmet, hemû dam û dezgehên emnî bizanin ku bê barkirin ew şole çareser nabît. Ewe îlla dê biya bar ken. Bar neken roj bo rojê dê xirabtir lê hêt û mişkîlên mezintir dê li Giresênê rû den. Yanî eger layanê beramber eger em bêjin kesatiya ne serxet jî layanê beramber her bar nekir yanî hûn dê çi ken dê dê axûnan got çi bikin? Wes'eke dê têk çîtin. Bila hemû xelk bizanît wes'eke dê xirabtir bîtin. Êca ez dawa li hemû dam û dezgehêt emnî, hemû ridîn spiyêt herkiya, hemû axayêt herkiya dikem. Ew male bêr de hodanê dê biya bar ken. Bar neken mişkîle dê gele mestir lê hêtin. Mişkîle çareser nabîtin. Îlla hela wan bar kirine. Kak Seîd, hûn jî hez ken ew arîşe kutayê bêt û xelkê Giresênê jî îstîrahet ket û êdî pêk bihên. Ma kesek heye hez diket arîşe hebît? Ez bêjim kes hez naket ku arîşe hebin. Belê ew arîşe hat ma dê çikeyn. Ew arîşe hat û hemû şexsekî jî a bo înay bo menteqa Giresêne hemû yek take şexs bo belbela menteqa Akrê xir yek take şexs ew belbela çêkire. Û hikûmet şêr nûkeyî me te heme jî û heta kuşneyî me te heme wê nagrin jî mala wan naw dam dezgehê emnî. Êca ez dewa li bira gewre dikem, dewa li serokê hikûmetê dikem, serokê wezîra dikem bên ew kabrayî bigirin. Heke bigirin arîşe hemû dê çareser bin. Belê. Ha. Û tiştekê dî jî da lêre bo amaje pê bikem Kak Îsmaîl lêre de ew berî sê roj e wê hatib rabî girtina dikanê di birayê min. Birayê min çi xetayê xwe tu şolê danî ne teqeker nîne û di malê xwe de silah nîne û hemû dinya jî zanît hemû xelkê Giresinê ji wê şahadiyê det heke dikana ma bête girtin ihtimala nû ya şexsiyet Giresinê lê bê meaşê wê got rib'ek beyrûkê danîne. Em tişta bi deng denî ihtimala wê got 400 500 milyonê me deyne ser Giresin û dewrûber. Em ew xelkê hemû bi dikana me dijît. Şûdî saetiyekî şevê jinekê telefona min a kire, Wellahî elezîm şîrînê bide me biçûkê dixwe. Ez çi bikemê? Min got here gazindê xwe li midûr neheye bike, tu nehê gazindê li me bike. Wan dikana ezil kire. Ma dikanê çi arîşe heye? Kak Seîd, malîdê bû niha key? Malîdê min biryar day malîdê serçawê dahatê malîdê me ji dikanê pare da bi gaz. Ew parê dikanê me da bi gaz bû malîdê. Ewa sê mang e ewî ku bû me li parê malîdê digerin. Mihasibê me wê girti kiriye jor da ku re cihêlekî bê xita. Kes niye bû me li porê moldê bigerê. Ewa sê mange me derê me moldê wernegirte. Em pora li mala xwe bendeyê ne bi gost keyne moldê 40 û tiştek milyonên me wê dikewtê nav xelkî. Amilê me, mişexilên me hemû hatiye girtin. Yani bê sûc, bê sebeb hingo ew nefere bû çi heme girine. Dukan û ezil kire. Yeke dukan hat ezil kirin pora li kê bînim dema bi gaz bû xelkî û kes jî gazê bi dey nade te me. Em gazê bi dey naynîn. Elheq. Belê, ezîzî.